Dem baş bînerên hêja, pê xweşhalî careka dî em gehiştîne êk bo pêşkêşkirina xelekeka nî ji bernameyê Derazîng. Xeleka vê carê li dor arîşeka dî ye ji wan arîşê di nav civakê me de heyn. Arîşa vê carê ya girêdaye bi xwîndkarê di êzidî ve evên deverê di veqetiyayî ve têne vêrê dixînin û ev arîşa henê roj bo rojê ya berfirehtirê lê têtin û mastir lê têt. Dê hewl deyn çend têrojka bêxîne ser vê arîşa henê û mêvandariya van berêzên henê. Berêz Ilyas Xetarî berpirsê Senterê Xetarayê Rewşenbîrî, her wisa Qutabî Ferîd Ilyas û Qutabî Muwefeq Fexrî ku du qutabî ne ev arîşa henê bi serê wan hatiye û tûşî vê arîşa henê bûyne. Li destpêkê kak Ilyas eger tu bişêyî bû me bêjî kanê reh û rîşalê di vê arîşa henê ji çi dest pê kirîne û çawa dest pê kiriye? Spas bo vê dîdarê. Rêz û silav bo hemû kermandê kanalê we. Li destpêkê rastî em spasiya xwe yanî arasteyî Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikein û Wezareta Perwerdê û Rêveberiya Giştiya Perwerda Duhokê ku destê harîkariyê bi rastiyê dirêjkirî hewa li destpêka rûxandina rejîma ji navçeyê heta îroka yanî destê wan î dirêj e bo harîkariya qutabiyan. Belê ji ku ev deverna deverê di veqetiya ji Herêma Kurdistanê em deverê erî 6 ser em bêjin mada 140 Meşmûl diket vê çendê. Erî ji wan gelek in çonku her tu wêran kirî bûyne. Li demê borî her tu wêran kirî bûyne û çû xizmet bo nehatiye kirine. Lewma îro ka qutabiyet me dikeftina çend astanga de yek ji wan astanga ku îro ka qutabî demê êna wergirtin li peymangeh û zankoyê Dihokê û Yan Erbîl bêt Silêmanî bitin. Dikevna arîşa de ew şik derçoyê amadeyê yanî şeşê demê xilas dike sefa şeşê yel mal rûdnêt salekê du yel mal rûdnêtin yanî yekser neyete wergirtina el herîmê ya dî şik heke bête wergirtin şik îhtîmal qebûla wî Ku hekem bêjîn hekem tişte Mûsil hendese bête wergirtin hêrke îhtîmala wê li terbiyê ête wergirtin. Yanî ev hanê bo çî dê ev xwîndkarê henê dê salekê mîn tel mal û şinîka careka dî dê pêşkêş keteve an jî dê çîte Mîsilê û dê êtin careka dî bo Duhokê. Bi rastî ew ev qutabî di van devera wekî em zanîn ku li berê xwendina kurdî nebû. Belê vê îro ka wiha ye ve 10 sal e xwendina kurdî van deverê hatîne veqetiya ji Herêma Kurdistanê. Xwendina kurdî ve 10 sal e rêveş li van deveran. Belê ev qutabî ne tenê xwendina erebî xwendî û geşne pola şeşê temam kir. Yani wê çine Mûsilê êne wergirt li Mûsil ber wez'ê îmnayî û nexweşiyê bo re peyda dibin û asteng pêşiya wan êne ew kirin. Naşêne biçine Mûsilê. Herîma Kurdistanê şik wekî em zanîn em nayeke berfira walê hey. Hemî berê xwe dene Herîma Kurdistanê û bêna taybet deverê me Êzdiya wekî Xetarê û di ew gundê bi ser qeza Tilkêva yan qeza Şêxan yan qeza Şingar hemû berê xwe dene Herîma Kurdistanê. Herîma Kurdistanê ji ekîd zexmek wa ser hey yani îzdîhamek walê çi dibitiş ji aliyê wergirtina qutabiya ve. Dikete em ew çi em pê dihesîn dikete du wekî du tewara. Yekê bo qutabiyet Herîma Kurdistanê ew li Kurdistanê dixwînin destpêkê wan werdigirin. Piştî hingî heger mecal hebitin qutabiyet deverê me werdigirin. Vê ji ber hindê hema mecal nebitin bêjne saleke dî meynin saleke dî meynin yan ev ev kulliye ev zanko qepit bû diçine kulliyeke dî ji ber hindê em dikevne astanga de û salek du iş iş Xwendina wan têne kêm kirin yan li wergirtina wan li vê kuliyê bo kuliyeke dî têne wergirtin. Kak Ferîd, tu yek ji wan qutabiyayî, wan xwîndkarayî ku ew ê tûşî vê arîşa henê bûn, yanî ku berî tu bêye vêrê li kuliyê bêye wergirtinê, ez dibêjim tu du salekayê vemayî û şinîka tu yê hatî. Di van du salê tu vemayî, yanî yanî te çi dikir, çi bi serê te hat, te çawa demê xwe diborand? Belê ez du sala mam heta tehwîla min bo Duhok hat. Belê di wan du sala de min çûme Silêmaniyê min şol dikir. Talibê safe şeşê bûm xerîc bûm çûme Silêmaniyê min şol dikir. Yanî di wan wî wextî de wextê min kitêb di destê hindek qutabiya didîtin yanî gelek bo min tiştekî haleke yanî bo nefsa min gelek neyê xweş bû. Tesîriyek yanî li min bû di wan du sala de gelek. Ji ber vê yekê ez ê Te heval hebûn yanî tu wî demî de digel te bûn û paşinkê hatin ew hatine wergirtinê û tu nehatiye wergirtin? Na, yanî hindek man salekê hindek man du sala. Yanî bes ka mubaşereten nebûn. Yanî ew hevalê gel te de ew ê hatine wergirtinê nûke vê gavê ewana xwendina xwe Belê ewana hêkîna jî. Erê wella. Hindek ji wana nike tayîn bûyne jî. Erê wella. Li vê de eger tu jî digel davayî nike de ev derfeta hebû te jî çêbîtinê. Erê wella ji ber vê yekê em ê hatine vê rê de vê arîşê diyar keyin. Hêj te hindek telebeyê mayîn vê gavê devera me. Yanî sefa pûla pêncê û ya şeşê mayî bû xwendina erebî. Hêj te wê vê mişkilê dibînin. Li vê kak İlyas yanî ev qutabiyê tenê ev ê yanî arîşe yanî roj bi rojê dê berfirehtirê lê yêtin. Yanî eger em vê gavê gundê Xetara bikeyne nimûne yanî li gundê Xetara çend xwendkar û qutabî lê hene dewam dikin? Xwedê li Xetarê heke bes qutabiyet bineretî hisêb keyin bi tirş 2000 qutabî li gundekî wekî Xetarê 2000 qutabî bes xwendina bineret xwendina Kurdiya bineret vê gavê wê xwenitin. Ya dîşî qutabiyet amadeyî wê heyîn qutabiyet yanî amade ya pola dehê ve vebûyî ser Herêma Kurdistanê ve dîsa hêşta qutabiyet mayîn êt 56ê ser Mûsil ve ne amadeya Mûsil ve yanî qutabî 3000 4000 qutabî gundekî wekî Xetarê hebitin. Rastî yanî bo re wekî gotî planek divêtin ku ew paşeroj de dê çayekê xwendina xwe bineserî û nakevne çû astenga û arîşe de. Yanî li vê rê yanî bîr lê hatiye kirinê kanê dê çi çareyek çi ev arîşe bi çawa bête çareserkirinê çunku heger wisa bi rê ve biçîtin yanî dibîtin piştî çend salekê dî yanî ew xwîndkarê tenê hemî mîne bê mîne ser şara û neyêne wergirtin yanî ev dê çawa arîşe vayê te hed kirinê. Xwedê wekî me gotiye qutabiyet xwendina Kurdî yekser dê negurtin yani qutabiyet xetarê vê gavê xwendina Kurdî dixwendin yani wez'ê wî halê halê qutabiyet dihoka ew yekser dê newergirtin bes hêra di kevnet arîşekê de arîşa cî ya hat nûçenê dûrbûna wan ji dihok em dê bêjîn yani hêrkeşik yani heka wek namek bigehta hikûmeta Herêma Kurdistanê bo ra hindek teshîlata dabîn biketin wek kostir wek munşia siyara bêne yani sibêdê bêne xetarê wan qutabîya bibin hêvarî bi zivirî neve.